Hikûmeta Herêma Kurdistanê di raporteka amarî de sebaret bi doseya papendên darayiyên girêdayî bi derencama doseya nafte û xazê, boçûna Hikûmeta Herêma Kurdistanê kurt dibît ku ya berdewam bît li firotin û hinardekirina naftê li herêmê her bi rêka wê kompaniyê. Endamekê Lijneya Wize û Samanên Sirûştî û Bazirganî li Parlemanê Kurdistanê dibêjît, Ewa nûke li navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Iraqê dihête rûydan, bi temamî karekê ne destûrî ye. Çunkî ne hikûmeta herêmê bi vê xweseriyê nafta xwe bifiroşîtin, ne jî hikûmeta Iraqê maf heye mafên darayî yên herêmê nedet. Şêrko Cewdet, endamê Wize û Samanên Sirûştî û Bazirganî li Parlemanê Kurdistanê di peyveka rojnamevanî de got, Ji ber hindê pêtiviye her du la bigehne encamekî û dumahiyê bi vê vêknekirinê bînin. Got jî, Rijdiya her du hikûmetan li ser daxwaziyên xwe zêdetir wan jêkdûrtir diket û neşid bigehne encamekî ku bêguman ev e dê berjewendiya her du la de nîne û nabîte egerê çareserkirina kêşeyên helawîstiyên li navbera wan. Ji layê xwe ve endamekê Parlemanê Kurdistanê dibêjît, divêt her du hikûmetên Herêma Kurdistanê û Iraqê xwe êkla bikin ka erê herêm pişkeke ji Iraqê yan jî ne. Ebas Fetah endamê Parlemanê Kurdistanê ji Frakisyona Yeketî Niştîmanî Kurdistan ragihand, divêt her du hikûmetên Bexda û herêmê xwe êkla bikin, çunkî heger herêm pişkeke ji Iraqê, navît herêm bêyî vegeriyan bo Bexda, naftê û xaza xwe bihênêrîte derve. Berovajî hindê jî dê şiyan daye herêm û Bexda peywendiyên xwe li ser babetê naftê û xazê bihêztir bikin û bizavê bikin xêr û bêra vî welatî bo hemiyan bît, çunkî di xalekê de daxwaziyên her du la destûrî ne û di hindek babetên dî de daxwaziyên wan ne destûrî ne. Herwesa Elî Ebdulemîr Elawî Wezîrê Darayî yê Iraqê tekîd kiriye, li gorey biryara Dadgeha Federal, nefta Herêma Kurdistanê samanê me ye, zêdebarî wê çendê Herêma Kurdistanê bi vê gotina min dilgiran dibît. Elawî ragihandiye jî, biryara Dadgeha Bilind a Federalî ku behsê girîngîpênedana yasa neft û xaza Herêma Kurdistanê kiriye, gotiye jî, em rêkê nadeyin hikûmeta navend pişkekê ji wê kujmê parey ku li bûdceya sala bihête li pişka Herêma Kurdistanê ye rewaneyî herêmê biket.